Ji bernama Newa dem baş temaşevanên hêja. Wek her perşem îro jî bi awayek zindî li ser ekranê Med Muzîk em ê bibin mêvanê mala we. Îro mêvaneke min hunermendeke hêja, jineke gelek bi dengê xwe yê xweş, bi berhemên xwe îro em ê ser jiyana wê çand û hunerî, li ser rewşa dawî her û her li ser xebatên wê, projeyên wê biaxivin. Hunermendek gelek hezkirî û naskirî, gelek kêfa we ji we re ez bawer dikim. Hêvî dikim hûn hemû gelek baş bin. Hûn jî karin bi riya telefonê tevlî bernama me bibin. Hûn karin daxwazên xwe, nêrînên xwe ji me re parve bikin. Hûn karin ji mêvanê me daxwazên xwe karin ji me hemû ew bikin. Em ê li benda telefonê we bin, gelekî me kêfxweş bibin. Hêviya me ew û em bi hev re demeke xweş û rengîn, bernameyeke xweş û rengîn derbas bikin. Birê temaşevanên hêja, berî ku ez dest bernama xwe bikim, ez dixwazim klîbek nû ku gihiştî destê me, bernama xwe vekim. Klîba Ye jinên Cizîrê bedewiya min niha bi we re yê belê kerem kin hûn û klîba me ya nû bi hev re. Belê temaşevanên hêja me bi hev re koma jinên Cizîrê klîba wê ya bedewiya min me temaşe kir. Weke min gotî îro mêvaneke min gelek hêja hunermendekî jin bi dengê xwe yê xweş îro bi berhema xwe bi xebatên xwe her û her ji welat hatî nav vê pêvajoyê de gelek ciha me ew bi xwe dît. Ê wan nêrînê xwe jî bi me re parve bike. Ez dixwazim îro mêvanê xwe bidim naskirin. Hunermenda hêja Rojda îro mêvana min. Bi xêr hatî Rojda. Spas dikim sax bî. Çawa yî? Baş im. Baş im. Yani çawa ya baş bûnekê çawa be ama em baş in yani em dîsa. Bi rastî tu yanî Stenbolê hatî lê tu weke min gotî tu welat nav wê pêvajoyê de tu geriyayî te bi çavê xwe dîtine ew tişt bi rastî jî mirov dilê mirov têşê ama dîsa jî bi Mirov vê hêj jî digirî, bernameyê mirov qewet jî digirî ji ber ku gelê me ji ber xwe dide yanî tenê ne girîn û ne êş heye, berxwedaneke mezin jî heye. Lê em ê di nav bernameyê de Belê bi rastî jî em çi nîqaş bax bikin. bûn dîsa jî em ê girê bidin wê ji ber ku Rast e. jiyana me ev e. Lê ya ku muhîm ew e ku ku em karibin van van bernama bi vî rengî hinekî moral bidin Rast e. gelê xwe hinekî bi wan re bin dilê wan şa bikin. Rast e. Helwesta me jî ew e. Di nav van xebata jî dîsa em gelek kêfxweş bûn got bûyî mêvana me te em neşikandin. Na spas dikim. Ez Gelek ez jî spas gelek dikim. spas dikim ji ber ku di van rojan de hewcê gotin jî hewce ne Sekin jî hewce, moral jî hewce. Bi her awayî hebûna me, gotinên me û stranên me ji ber ku stran her êş û elema derman dike û her êş û elema çawa dibe baweşînek ser wan. Tîne ziman jî em demê de. Her dema xwe de jî êş û elemên gelê xwe û gelê me tîne ziman. Ji ber wî min got ma muhîm e. Em jî hatine îro em dilê xwe û stranê xwe parve bikin bi gelê xwe re moralekî yan jî sohbetekî wisa. Ji ber ku dibe îro televîzyon gelekî yanî gelekî kurdên me temaşe dikin. Ne ne tenê kurd temaşe dikin. Hewce em van tişta em parve bikin, biaxivin û bi stranên xwe jî bidin guhdarkirin. Belê. Em ê îro ser van jî baxivin, hinek ser jiyana te, çand û hunerê baxivin, ser berhema te baxivin, projeyên te hene, xebatên te. Em dixwazin dîsa stranek te bernama xwe vekin, dûra em axaftina xwe berdewam bikin. Kerem ke. Baş e. Ava gundê me ji berhema Kezî kerem ke. Spas. Ava gundêm xweşe xweşe Şuştine dayikam li min xweşe Çiya çiya digeriyam Dayê xerîbî li min zor e Riya gundêm bi dar û ber e Li ser daran tev hêlîna teyr û tûr e Ka hêlîna min û. Roj emrêm naqedînim Were lawko min bibîne Ez pîr bûm li hêviya te me Were kuro min bibîne Ez pîr bûm hêviya te me Were kuro min bibîne Ez pîr bûm hêviya te me Were kuro min bibîne Ez pîr bûm hêviya te me. Spas xweş. Rastî jî stranek mirov wisa dibe û tîne yanî. Rast e geler geleriye stranekê geleriye lê gotinê wî min ew kiriye nivîsandiye. Ev jî ev jî ji berhema kezî bû ji ber ku ev jî çîroka jinê bû li ser jinê hatiye gotin ji ber ku êş û elemên jinê di her awayî de her demî de hatiye ziman di vî berhemî de jî xwe wisa aniye ziman. Em ê ser berhema Kezî biaxivin ji ber ku bi rastî jî projeyekê gelekî baş e. Ew hunermendek jin bi devê jinê ev hatiye gotin. Ew êşên Devoka jinê. devoka jinê. Ew êşên jinê hatine gotin. Ez tişkî ez dixwazim ser şanê bikim yanî temaşevanên min ji xwe dîtin ez bawer dikim. Hem li Ewropa hem li Tirkî li Bakur jî li Kom Muzîk û li Mîr Muzîkê hate belavkirin. Dîsa jî wisa Yani qapaxa wê jî pir xweş e wî. Ew divê ya ew. Di vî de mana xwe yek manekê heye kezî ji ber ku ev ev honandin û ev xemlandin ê berê berê ye. Yani li Kurdistanê berê jin yani kofî dan serê xwe di keziyê xwe de bi honandin çêdikirin tiştan dixistine navê. Bi xwe yani min got çima kezî ji ber ku jin yani Ça bêjim 5000 sal di jiyana xwe de çi honandibin? Çi honandibin? Yani we weke kezî dihonî di jiyana xwe de. Ev ne wisa hatiye te Erê yani ji ber ku min got yani jin çawa stranê xwe heya niha anîne ziman û xwe bi stranan di dîrokê de di çendê de dane jiyandin. Erê honandine, jiyanekî honandine. Yani di emrê yani çi dîtine honandine, bi stranê xwe anîne ziman. Yani bêjim zarokê xwe çendekî bi rastî çendekî mezin kirine. Yani ziman li ser dayikê ye, çend li ser dayikê ye. Ji ber ku dayik çi bide zarokê xwe, yani ji nirxên xwe bûyî mezin dibe. Ê ji ber ji ber ku manewî zêde zêde kezî jin û honandin û jiyanek û çendek dihone ev jina Kurd e. Te pir lev hatî ew honandin tiştên ku te gotî rastî Erê ji ber ku zêde di çanda dibe ku honandin tenê ne jina Kurd be lê zêde zêde jinên Kurd di mîtolojiyê de jî û bi her awayî di olî de jî û bi her awayî di çend û hunerê de jî li ser kezî û li ser porê û li ser delaliyê bi her awayî bûye hêstek ji dengbêjan re yanê Her tim di stranên dengbêjî de delalî, bedewîye jinê û keziyên jinê hatiye ziman. Ji ber ku di vî de gelekî manê xwe hene. Ê min jî xwest erê ji ber ku carê yekemîn e ev proje û ev proje bi rengên jinê ye, min jî xwest bila kezî be, min jî di jiyana xwe de çî honandibe di vî berhemî de ez jî parve kim û bigihîjînim gelê xwe. Te jiyana xwe çand û hunerê hemû di vir de jî rastî Ne hemû be jî yanî heya heya niha heya niha heya niha yanî ez bêjim heta vê demê ji ber ku heya niha mesela digotin devoka jinê çi ye? Ya civakê de dibêjin devoka jinê çi ye? Kîjan kîjan stran heye ku mirov bêje ev 100% devoka jinê ye? Lorî lorî yan jî stranên hinekî bêjim cembeliyên lorî yan jî bêjim li ser bi her awayî gotine. Ev devoka jinê min jî top kir û bi çîrokê wan. Mesela Ehmedê Mala Mûsa ev ev taybetmendekî wî heye ji ber ku evî jinî gotiye. Li ser Rojda gotina xwe ji bîr neke telefonek me heye em telefona xwe bigirin. Heme vêga telefon. Êdî em ê dire ji bîr nekin gotina xwe. Belê Azad ji Rojhilat ser telefonê. Alo. Êdî em ê dire ji bîr nekin gotina xwe. Belê Azad ji Rojhilat ser telefonê. Alo deng baş. Hinî dengê tele televîzyona xwe kêm bikin em ê dengê we hê baştir bibîstin ji kerema xwe. Alo. Belê kerem kin. Alo. Alo belê kerem kin hevala za ji rojhilat telefon dike ser çava kerem kin. Dengê te nayê, dengê te nayê me re. Dengê min nayê we? Ne, dengê te ji me re nayê. Ê wan dengê wan ez dengê we dibihîsim kerem kin. Dê baş e tu çawan î halî baş î? Em gelek baş in gelek sipas dikin hûn çawan in? Sipasî bernama te dikim. Em gelek sipas dikin ji bo tevlîbûna we ji bo telefona we. Kerem kin kurtasî. Deste bajêrê Mirgever mentîqa Mirgever a zêwe. Em gelek spas dikin. Îro mêvanê me Rojda ye. Gew ji bo Rojda dixwazin tiştekî bêjin. Spas dikim Daxwaziyê û we Rojda bû hebin. mêvanê te we berêz. Gelek Spas spas. dikim sax bin. Çawan in baş in? Roja we çawa ye? Jiyana we çawan e? Jiyana we çawan e? Baş e înşela. Ser çawa Rojda keyfa te hewle te baş î? Keyfa me bi we re xweş e, bi we re baş e, bi gelê me re baş e. Dê baş bî înşela gelek sax bî înşela babê min diya min heme silav li ser rakin. Ez destê wan ramîsim, têm destê wan. Silavê germ Rojava. Rojda min strana ew dike stranek te got ger şeh rû de ez wê stranê daxwaz dikim mabata xwe re. Weydil tu dixwazî? Tu strana Weydil dixwazî ê ku bi Şakiro re yan jî Saliho Nûrê dixwazî? Nizamê wellahî deqem bîra min niye ema lajek te gotike Şakiro de lajeke xweşe dîwanî ye. Ji ber ku min ji rehmetiyê Şakir re min du stranê wî gotiye, yekemîn Weydil bû ê duyemîn jî Saliho Nûrê bû dawî min qilîba wî jî çêkiribû. Ji ber ku eger ku ew be qilîb ji xwe di rêzê de ye em ê diyarî we û diyarî gelên Rojava bikin. Dibe? Wey dilo. Erê. Wey dilo ye. Dilo e? Na na min got du heb stran hene yek wey dil e yek jî Saliho Nûrê ye. Saliho Nûrê di rêz de ye. Salih ne ya dike. Eger niha dorê de kija stran hebe em ê diyarî we Saliho bikin. Nûrê di rêzê de ye ew jî strana Şakir e em ê wî diyarî we bikin. Dibe? Baş e destê te neyê çi spas û te û berêz. Rica dikim spas Em gelek dikim. spas dikin ji bo telefona we silav û rêz ji bo we bê telefonek din heye Zerefat ji Engilîstanê belê alo kerem kin. Engilîstanê. Alo. Heval Zerefat hûn dengê min dibihîstin? Belê telefon qut bû. Eger dûr e. He qut nebûye bawer dikim. Alo heval Zerefat em we guhdar dikin kerem kin. Bawer dikim dengê me nabîse belê. Belê roj de em berdewam bikin telefon rastî vir ku rastî jî bi hem bernameyê wisa de mirov dixwazin helbestê xwe hem ji nêrînên xwe û daxwazên xwe jî tavî ji te bikin. Gelekî hiş te dikin her alî de bi rastî jî duya alî de em wek jina û vî rengî jî serbilind in ji ber ku jinek wek te bi her rengî çand û hunerê de alî ji xwe bi vî alî de alî dengbê de jî. Giran e, balê min gerekî giran e ji ber ku ez dixwazim hezkirina gel yan jî ê ku bar dikişînin ser milê min ez wî hildigirim. Ew barekê giran e ji ber ku ez karê çend û hunerê dikim, ez karên dîrokî dikim, ez karên yanî heya niha gelên ku bênav bû, bênasname bû, qedexe bû, em zimanê qedexe ya em bikar tînin û li Tirkiyê û bêjim şerê herî dijwar em li wir didin. Em çend hunerê vî gelî çêdikin. Barê me giran e, ê te jî ê min jî giran e. Lê di vî berhemî de min xwest ez balekî bikişînim ku yanî carekî yekemîn civaka Kurda de û ê ku nirxên nûr e em bêjin devoka jinê wisa ye. Jin xwe wisa tînin ziman bi her awayî. Yanî evîniyên xwe, jiyana xwe, xwezaya xwe bêjim bi her yanî tekoşîna xwe, hênstên xwe mesela bi her awayî aniye ziman. Di vî de mesela li ser heval Sakine jî sê jinên ku hatin qetilkirin li Parîsê li ser wî jî ji ber ku ew jî çîrok e. Sê du sê beş hebûn. Min got pêşî xwezayî, duyemîn hebûn, sêyemîn tekoşîna jinê. Ji ber ku jin êdî li ber xwe dan, tenê jin ne stran gotine. Îro berxwe yanê di gelekî çîroka de, di gelekî destanên me de gelek jin di şerên bilind de ewan jî barê giran girtiye ser milê xwe ama navê wan tune bûye. Min jî vî diyarî wan kir ê ku navê wan tune, ê ku wekî qehremanî vî çendî, vî hunerî heta îro anîne, vî merheleyê anîne. Min jî got ez deyndarê wan im, deyndarê van jina me, van jinê bêdeng û bideng û bêdeng. Ji ber ku ez gel kêfxweş im, ji ber ku cara yekemîn bû ev berhem, dibe ku kêmasiyê wî jî hebin. Lê berhemên wisa, projeyên wisa ez dixwazim xurt bikim. Hêdî hêdî qewat bibe ez ê bikim. Yanî mesela di berhemên dî de jî te ji xwe dengbêjî te Her awayî, her awayî. awayî te cih dida berhemê. Ama proje çawa hat bîra te te xwest yanî. Ew zû ve bîra te de bû ev tişt. Piştî Helîmcan, piştî Helîmcan ji ber ku têkiliya min û dengbêjiyê bi Helîmcan ve dest pê kir, bi Mêrîmxan ve dest pê kir. Min ji dengbêjiyê wisa hez kir. Gelek gelek. Yanî min dengbêjiyê min bi Meyremxan hez kir. Bi stranên Helîmcanê min hez kir û piştre min Şakiro godar kir û Weydil min got. Yanî di her du stran de jî rihênkên cuda bû û stîlênkên cuda bû û muzîkênkê cuda bû. Ji ber ku di Weydil de min xwest di beşa muzîkê de huner û çendî de ez bêjim îro dengbêjên me muzîkê wî bingehiyê wî gelekî firen e bi notayê bi ritimê bi hîp hopê yan jî bi repê tu dikarî vî dest pê bikî yan jî tu dikarî vî xurt bikî. Ji bo nirxên nû me got em dikarin di muzîkê de hinek tiştekî vekin. Tiştekî nû we çêkir. Ev tiştekî nû me xwest em çêkin û hate famkirin jî em gelek kêfxweş in. Û piştre dengbêjî di jiyana min de her tim berdewam kir. Di her berhemê xwe de min stranên dengbêjê min got heta ku ji qeweta min bê. Lê di vî de ji ber ku ez diçim bername zêde zêde mesela temam Xerîbe Beyanî bêjim stranên Eyşe Şengel Mişbahar, Axlê Gidiyê her wiha Axwelat Pêş ketin ne ku pêş neketin ama zêde zêde dengbêjî pêş ketin. Yani Weydil Gelek li dengê te hatin û wekî gelek ez her konserî di her konserî de Helîmcan Weydil dihatin xwestin û her tim digotin em tenê dixwazin berhemekê de tenê tenê dengbêjî be. Yani yani bê tiştin Ya fikirîm fikirîm got bi temam bile dengbêjî be ama bi xwe ez ji ber ku weke jinek ez dixwazim carê yekemîn ez projeyekê wisa çêkim bile li ser devoka jinê be ew çax. Ji ber ku ez jî wek xebatkarekê jin di vî huner û çendî de kedekî didim. Min got bile ew çax wisa be û ez du sal ketim lêkoner û li ser çîrokê wan, li ser naverokê wan û li ser kîjan stran û kîjan deng û bi her awayî ez xebitîm. Belê. Em ê dîsa berdewam bikin çîroka kezî. Çîrokê wan zehf in. Em heft roja bêjin em xilas nakin ji ber ku ez gelekî li serî sekinî me. Em ê baxivin û strana dayika min ji te guhdar dikin. Berhema te ye. Ez dixwazim çîroka vî vî stranê jî bêjim ji ber ku gelekî tesîr daye min û civaka hemî kurda û hemî gela jî ez bawer im. Ev strana dayikê ê ku lêborîn ji dayika xwe dixwaze û yan hêviyê xwe ji dayika xwe dike. Li Cizîrê çawa wêneyekî min me hemiya ew kir dayika navê Teybet dayika Teybet ez diyarê wî malbata wî û gelê Cizîrê ku li ber xwe daye û dayikên me êş û elemên herî mezin girtine ez dixwazim vî stranê diyarê wan bikim. Çi hemû dayikên dilê wan êş dilkêş hemû dayikên Kurdistanê kerem ke. Îro dayka min ji min xeydiye Dilêm kiriye wek kelkela li havînê Were dayka dilêm nêşîne Baweşînkê Bê tena be hêstir dibare Kezeb dihele Saleyê sal çerxa felek li me xistiye Fesad û neyara min û te jev kiriye Ew ê bûye kul û sebeba min û te Vê dinyayê xêr nebînin kor bibin. xewnek dî, xewnekê reş û tarî. Min didî dayika min ji min dûr diket. Min qîr dikir, hewar dikir, bang dikir. Min digot dayika min neçe, neçe. Min tenê nehêle, min tenê nehêle. Li vî warî, li vî welatî. Ji xeynî te kesekê min tunîne. Were dayika min, were dayika min. Were ruh û canê min, were dayika min, were dayika min. Îro dayika min ji min xeydiye, dilêm kiriye wek kelkela vê havînê. Were dayika min per û baskê min eşkîne. Tu xeyidî emir ji emrê min diborî Were daykam, were daykam Ruh û canê Were daykam, were daykam, ruh û canê. Saeta te xweş. Spas. Bi rastî jî yanî her berhemê tê de êdî her kes kare rengê xwe tê de bibîne. Vê berhemê de jî ser jî na ez berhema te ya duyen de bû dayika min. Hat. Ez bawer dikim gotin û muzîk yan te bû ez stran. Min ji bo dayika xwe nivîsandibû lê tiştê hêstên em min min di stranê de dîtiye ez yanî ez bawer im Ê ku ji dî dayika xwe hez dike û hêstûn hêstê wî û bî yanî ça bêjim xwe di vî stranê de dibîne. Belê. Ê ku êş û elema dayikên wî hebe pê re. Belê. Gelekî wisa kûr werin dîsa. Dixwazim hinekî li ser bir ku her stranê te çîrokên wan nivîsandin roj da. Ew qasî gotinan jî zehmet e. Ewan çîroka te çawa dîtin? Te çawa kir yanî ew jî zehmetiyeke gelekî mezin e. Yanî bi rojan bi mehan li ser tenê mesela te çîrokekê te dibihîst te digo 100% ev e ema tu diçoyî ber dengbêjekê din yan jî tu diçoyî derekê din welatekê din Tu geriyayî. yanî hewceyê tu bigerî tu lêkolîn bikî pirs bikî ji ber ku tu bêjî ev 100% ev çîrok e geleke tu tiştekî didî gel geleke tu rast bêjî. Ji ber wî karê min zehmet bû. Yanî min nikaribû hinekî çîrokan tu nikarî bêjî 100% ev bû. Ema tê gotin, wisa tê gotin. Mirov dikare wisa bêje. Ji ber ku gelekî kevn in. Mesela hinekî stran Salih û Nûrê mesela ji sed sal berê ye ev stran kevn e. Yan jî Mala Mûsa, Ehmedê Mala Mûsa wek wî her wiha. Yan jî Xalê Celîl yani nav civakê de tê gotin. Ya jî Derwêşê Evdî, ne Derwêşê Evdî biborînin Cembelî. Bi her awê ev stran gelekî kevnar in nav civaka Kurda de û ev çîrokî tên zanîn. Hewceye mirov hinekî ew bike ça nîzîkayê wan taybet nîzîkê wan bibe. Ê min jî wisa kir hêdî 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 heta min ceriban heta min top kir û çîrokê wan Kurdî û Tirkî û înce Îngilîzî bi sê zimana min top kir. Ew piçekî zehmet bû ji min re ema min got ji ber ku care yekemîn e Ez pêşî wisa dest pê bikim. Ez pêşî bêjim yanê erê devoka jinê ev e, çima jin, çima dîrok, çima çend yan jî çima kezî di mîtolojî de jin ji bo ji ber ku tu bi tiştekê metaforekê jinê ve dest pê bikî karê xwe. Min wisa dest pê kir. Dibe ku projeyên min ên dên li ser hemû tekoşînên jina be. Yan jî bêjim dibe ku li ser hemû ê ku pêvajoya 21 sala yekemîn de mirov dikare bêje tekoşîna jinê. Berxwedana jinê mirov bîne ziman di stranan de û bi çîrokên wan. Ema îro bêjim min destpêkê de min xwest ez hinekî mînaka bidim. Lê mînak zêde zêde henin, destan zêde zêde henin, çîrok zêde zêde henin. Ê heta emrê me hebe, heta em bikar bin, em kar bikin, em ê hêdî hêdî em ê wisa karê wisa Gelek xebatek baş çêbû yanî hêvî dikim berdama berdama wê were. Ez jî Niha hêvî dikim. telefonek me heye em disa telefona xwe bigirin. Ser çawa. Aras ji Duhokê ser telefonê ye. Belê alo. Alo Kerem kin. Demê heye boş. Belê Kerem kin dengê we Demê heye dibîstin. boş. Erê. Min bi xêr hatin Me bernama newa. daxwaza stranekî jî ya ya xweşeke bo bi me Cenab Wasif. Belê Kerem kin ser çava. Belê. Kema diyarî bû heşt qatê Kurdistanê. Rojda dixwazin. Û û hemî xwişk û birayê xwe. Belê em ê strana ya di dorê de diyarî we û hemû gelê Duhokê bikin. Wext demê heye baş hema. Em gelek spas dikin ji bo telefona. Gelek spas ser çava. Îro ji gelê cûr be cûr tê ha yani ji derek ve jî nayê telefonê me baş e Belê bername te Rojhilat, Duhok, Rojava, êvî her dikin awayî. Rojava jî verê. Êdî îro em çar parçe Kurdistan li vir bikin yek bi rastî jî. Roja te li vir nivîsandî muzîk û jin. Erê. Û hinek jî jiyana te di nav de yî. Yani te çawa dest bi dengbêjî kir hem di Berhemê xwe de û hem jî di nav koma Gulê Xerzane te dest pê kiribû. Hinekî em herin wisa Nostalji, nostalji bikin hinekî wê ji te guhdar bikin. Ya ça min min çîrokeke zî got ew çîroka min e jî. Ji ber ku her jin jê xwe dikarin tê de bibînin. Yanî em çi ji civaka xwe digirin, em çi ji dayikên xwe digirin, em yanî çend em ji diya xwe û ji civaka xwe çi çendî bigirin, em wî mezin dibin. Ê ez jî Yanî bi gorî wî min ez biçûk bûm, min stran û bi çîroka yanî wê çaxê em bi çîroka mezin dibûn li dawetên me stranên gelerî bûn bi her awayî min çendekê xurt min girtiye ez bi wî bawerî me. Hêdî hêdî min kar û xebatê xwe min nav muzîkê de kir ez zarok bûm. Heya niha jî ez dixwazim berhemên li ser jinê, çîrokên li ser jinê, Bi her awayî renga reng, cûr bi cûr ez bînim ziman. Tenê ne kurdî, bi her awayî zimanên din jî çîrokên ger ku çê bibe, çê bibe ez dikarim wisa jî çêkim. Lê di her berhemê min de çîrokeke heye, di her berhemê min de di dengê min de çîrokeke heye. Çimkî çîroka min çîroka çawa ye? Min xwe ji nû ve ava kir. Ez xwe wisa dibînim. Ji ber ku min gelekî êş û elem dît ji ber ku her weke kurdekî kurdekî li di jiyaneke wisa de weke jinekî di vî kar karê huner û çendî de zehmetekî herî mezin ji ber ku ez jin bûm ji ber ku ez hêja min dest pê dikir û ez kurdek bûm. Min gelekî zehmetî dî û min çîroka xwe anî ziman. Yani di vî kedî de dengê min hêstên dengê min ev kedî tê de heye. Ji ber wisa gelekî Tama tama mirov wî di kedî dilê tê de mirov de heye. dikeve dilê mirov de ew deng. Ji ber Yani ku tiştê ku ez xwe rastiyek tê de tê de yê nebînim, rastî tiştê jî. ez keda xwe yan jî ez hêstê xwe tê de nebînim, ez xwe tê de nebînim ez nikarim bêjim wan strana. Ji ber Ya ku ez muhîm dibêm jî ez ew e. bawer bikim gel jî bawer dike yan jî ew jî xwe tê de dibîne. Ji ber ku hemî hêstên hunermendî hunermendî jî wisa ye ji xwe. Belê. Tu tiştekî bawer dikî tu dibêjî. Rast e. Niha Dîsa telefona telefona me me ji heye. Bakur heye. Wê neqle ji Wêran Şêrê Mihemed ser telefona xwe tê. Alo. Belê alo kerem kin. Hevalê Mihemed min dengê me dibîst ser çava. Hûn xêr hatin bernama newa. Hevalê eza merhaba ji we re. Gelek spas ser çava. Hûn çawa nin? Em baş in, Xwedê ji we razî be. Hûn jî baş sihet in? Em jî baş in, gelek spas. Başbûna we, başbûna me yê rastî Baş in, jî. Xwedê ji te razî be. Hevala Rojdayê silav dikim. Sax bî, spas dikim. Çawa in baş in? Hûn baş in? Ji Rihayê hûn digerin ez bawer im. Ji Wêranşehirê belê. Wêranşehirê, Rihayê. Hevala Rojda merhaba. Merhaba, çawa in? Baş in, Xwedê ji te razî. Hûn baş in? Xwedê ji te jî razî be. Em baş in, em bi hev re baş bin. Hûn çi dikin? Gelê Rihayê çawa ye? Wir çawa ne baş in? Em baş in. Daxwaza we ji me heye? Daxwaza we ji me heye? Wela baş em bernama we zindî temaşe dikin. Em gelekî we spas dikin. Spas xweş. Ser çawa? Tu kane hevala Rojda Saro ji me re bibêje. Kîjan? Saliho. Saliho di rêzê de heye, di rêzê de heye. Ew bi qilîba xwe temê Em bêka çay weşînin. ma dîna em wêran şalte digerin. Serçava ez gelekî hatime Wêranşehîr, min gelekî konser daye, gelekî gelên Wêranşehîr germ in, mêvandar in. Spas dikim ji bo wan. Em ê vî klîp û vî stranê em ê diyarî malbata te û Wêranşehîrê bikin. Dibe? Dibe. Belê em gelek spas dikin ji bo telefona we, ji bo hemû gelê me yê Bakur bi taybetî Wêranşehîrê em silav û rêzê xwe pêşkeş dikin. Bakur jî rojava ma Erê, roja. ma rojava. Telefona wê dê ma. Êdî niha strana te ya delalê ji te guhdar bikin. Strana ya Ev berhema stran şaya jî strana. çîroka wê ser rojava ye. Yanê ya tam vî demî bi rastî tîne ziman. Yanê dibê dijmin ketiye welat. Ev stran di proje şahiya stranan de bû. Ji ber ku ev stran gelekî bi tirkî jî hatiye gotin. Lê dîsa şahiya stranan ev ev şahiya stranan berhema Navenda Çanda Mezopotamya. Te bi xwe lêkolîn kir ev stran? Na, ev çawa ye zanî wek projeyeke yekemîn, duyemîn, sêyemîn heye şaye strana. Hemî hunermendên Navenda Çanda Mezopotamya tê de cî digire û ev naveroka wî jî stranên tirkî yan ê kurdî bûna xistine tirkî careke dêm orjînaliya wî me dixwenda. Ev stran jî min tê de xwendibû. Wek te gotî te gelek proje de ev jî projeyekî wekî te gotî gelek proje de em şahiya strana. Ew xebatên ne çemê niha çawa diçin wir çi xebata dikin wê xebat çawa diçin? Xebat vêge her away cûr bi cûr çêdibe. Yanê di konseran de, projan de em karê muzîkê dikin. Vêge proje me herî mezin destê me de festîvala me heye. Her me par dest pê kiribû. Îsal jî em dêsê dest pê dikin. Ji ber ku em şeş me berê dest pê dikin kar û xebatên wî. Belê waya yekemîn sala din çêkiribû viya duyemîn e. Yani hemû xebatê wî çawa bêjim ê ku hemî hunermend xwe tê de digirin komîn yani wek hemî karên komê komekî ji hunermenda çê digire. Em di vî de em Di şevê de em dertên, stranê xwe dibêjin wek projeyek em dertên. Ew jî giran e, barê wî jî giran e. Projeyên cûr be cûr em didin destê xwe. Îsal jî yanî çawa bêjim dibe ku bername jê tê derê. Yanî ser vî karî. Di naverokê de em dixwazin vê demê Em bînin ziman. Ji ber wî jî karê me zehmet e. Yani stranên şoreşgerî. Tenê ne şoreşgerî. Yani ji şoreşê dest pê dike û heya niha. Heya niha. Bi her awayî em li ser wî disekinin. Navenda Çanda Mezopotamyê ji xwe karê muzîkê û bi her awayî beşê şanoyê û bêjim televîzyonê jî gelekî hevalên me bername çêdikin. Berdewam e. Belê. Di navê demê de jî te gelek xebat kirin û her û her eyn demê de te klîb kişandin. Niha em dixwazin klîba te Salihe û Nûrî klîbek gelekî xweş e û dera ku te kişandî jî Ez rastî jî. xemgîn im gavê ez behsa wî dikim ji ber ku berê par havînê me li Sûrê kişand. Em temaşe Hemû kuçik bikin. kolanên kuçik kolanên Sûrê erê em Herî temaşe bikin dawî ez ê herî dawî rojda li Sûrê ew Erê. dîmenên Sûrê dawî ez bawer dikim Aynen. ji ber ku Hemû kuçik gelek kolan demek em nêzê te geriyan em kişandibû. geriyan me kişand ema Pir xemgîn. Belê niha temaşevanên hêja me klîba ya Rojda Salih û Nûrê ji xwe we temaşe kiribû. Carekê dem bînin bîra xwe û eynî demê de em sura xwe ya xweşik jî di nav klîbê de bibînin. Kerem kin. Nûre digot salha be qurban heyran dikin sura Diyarbekirê ji vir rake pismeha mola Ez ê alî kilo bi qesol û bi qonax kim doma melew Alî kilo bi bostan û lo bi xiyar kim ser bi zêrelew Îro çend dikim nakim lana qedînim ser bi zêrelew Min son xwarê tu dila di ser dilê xew salihê bizmam ra Hingî dîno îro şûnda nahebînim doma mêle. Ah piçûko piçûkê biran û xandan û qatil e melan û xemir şert û zûga bajara diyar biker ji bextê nûrê dêra 101 ceza dadanê. Zêrelew Me dê jinê qendar û qatla derguçê lamî me şene tere ceza gelê mabusxanê doma vêlew Dil here derguçê lamî teslimê va onca mêra bikin dikin dawa her sê kevna me vekirine ji berdanê ser bi zêrelew Sale di gonûrê du cenatî hepsê kevna me vekirine ji berdanê doma vêlew Gopis mamol û jina tine ki ber dijmina dibê bê gotinê lo qisedane Pis mamolo Ez azima qolê serê serê xwe binim salê bismamê tevî hezarê pêsema ku me diyar bike Îro şêvara Xwedê da da bidin ca berdane Ay pis mamolo. Ah biçûko biçûkê biran û xandar û qatilê nemêran û emir çande û sûka bajara diyar vekir ji bextê nûrê evê ra 101 can ceza dadanê. Nûrê di gola la pismama min ê şiva şivê ji pismamê xwe re xew nedîbû pismama lo. Min dê ez gulê bira xwe de nexweşê herim nexweşê nava jî bûm doma vêlew. Min dê li dora min gulê birê vê sibegê ma xirab û mervanê temamê rûniştî li serê hemiya şaş û şaşê di spî bû pismama lo. Min re berê tarî ve xewna xwe lê xisiyem got yê min ê serhê bizanam tevî hezarê pêsal mahkumê diyar vekir. Min qalê serê serê xwe lê ca kirîbû pismama lo. Min gulê bira xwe de nizanibû bê sibegê xewnekê şevê nîvê şevê bû min ji xwe re xew nedîbû doma melew ay pismama lo. Weyla piçûko piçûkê biran û qendal û qatilên hemêran û emir çande û sûka bajara diyar vekir ji bextê nûrê evîn re 101 car ceza dadanê. Belê Rojda, klîba te Salih û Nûrê bi rastî jî wekî kurte filîmek hatiye kişandin. Çîrokeke gelekî wisa balkêş û her û her te Sûrê kişandî ew xweşikbûna Sûrê jî herê dawî wisa dilê mirovê şandî yanî. Rast e ji ber ku hemû koçikoleanên Amedê û ê Sûrê dîrokî ne. Belê. Yanê ez dibêjim 100% yani bi zanistî wisa xira dikin ji ber ku dixwazin wî dîrokî rakin. Wî yanê dîroka kevin ku kûç û kolanên wî yanê kûç û kolanên Amedê zimanê wan hebin bipeyvin ku çixas dîrokî li wir jiyan dane. Ji ber wî ye ku Sûr hewqa ji bo Kurda taybetmendiya xwe heye û Kurd li wir berxwe didin. Min xwest ev stran ji ber ku li wir çêbûye, çîrok di wir de çêbûye. Me Ulu Camî dibêjin li wan dera û bêjin ciyê hinekî hinek dîrokî hene li me li wan dera hemî kişand deh roja me li wir çekîm kir. Em derketin ser Sûrê. Bi her away ji ber ku UNESCO ji xwe wir kir cêkê te xist mîrasekî cîhanê tevayî. Ev jî carê yekemîn ji bo Amedê tiştekê nû bû, taybet bû. Me jî xwest me got em jî li wir bikişînin, em jî bala bal bikişînin ser vî. Lê mixabin piştî qilîbê êdî kes nikaribû biçûa wir û şerek dest pê kir. Em silav û rêzê xwe em silav û rêzê xwe jî ji Amedê re dişeyînin. Ji ber ku her roj Amed li ser piya ye û her roj berxwedaneke mezin dide ber xwe gelên Amedê û cengawerên Amedê. Belê. Hemû Cezîrê ji wan nehewce yê Cezîrê em bêjin yanê bi her awayî Kurd dîse li ber xwe didin û berxwedaneke mezin nîşan didin. Belê. Wekî kurtefîlm te kişandî ama di klîbê de hemû nayên dîtin ji ber ku Erê wek filîmê me kişand bi rastî me xwest em çîrokê bikişînin ji ber ku me got me bi çîroka dest pê kiriye me jiyana jinê dest pê kiriye me xwest dîsa em di klîbê de jî jiyana Wî em bidin nîşandin. Me klîb ji ber ku mirov nikare hemî nîşan bide, ji ber ku wek be filîm me xwest em bidin nîşandin. Ê klîbê jî hindik me me hemî sahnê wî nexistê, ji ber ku hinek sahnên cuda jî hene tê de. Yanê kuçikolanên Amedê bi roj û bi şev bi her awayî teknîkên nû me di hefteyekî de kişand. Yani gelekî zehmetî dibiyade ama gelekî baş hatiye kişandin. Ama yani ji ber ku di vî karî de di vî karî de min gelekî zehmetî kişand û min xwest ez tiştekên nû bidim pêş yani bidim nasayîn. Eger ku tu tiştekê nû bikî hewceyê tu bingehê wî jî tu jî bikî. Min got ev klîbî bila kêmî berhemê nemîne. Ji ber ku çîroka Salih û Nûrê jî 100 sal berê her kes dizane hemû dengbêjên berê dizanin û ê ku hêjê jî dijîn dizanin. Ev çîrokê gelekî kevn e û ji bo Amedê û ji bo yani coğrafya Kurdistanê bi her awayî dengbêj ê Serhedê jî dizanin û ê Amedê jî dizanin. Ev çîrokê kevn e. Me xwest em li kuç û kolanên Amedê em dest pê bikin. Ew filmê hûn ê bişînin hinek xwarina hûn çawa Em hêvî dikin ama hêja wextê wê heye ama me got me pêşî bile klîb ji ber ku ê yekemê ê yekemîn e min ji vî berhemî tenê min klîba Selho Nûrê kişand. Ez hêvî dikim ê duyemîn jî tê Siwaro bî ji ber ku gelekî daxwazê Siwaro tên. Siwaro gelekî hatiye hezkirin. Ew jî gelekî stranekê kevn e, ji Mêrdînê gelekî kevndar e, gelekî dengbêja jî xwendiye û carê yekemîn jin min xwendiye. Salho Nûrê jî carê yekemîn jin xwendiye ji ber ku hem jin dibêjî hem mêr dibêjî bi dengê Şakiro carê yekemîn ji xwe stranê Şakiro yekemîn jin ez dibêjim. Ez wî jî xwe keyfxweş dibînim ji ber ku stranên bi qewet in û zehmet in. Ez dixwazim hinek bal bikişînim ser wî. Ji ber ku bi devoka jinê hatiye gotin ama hêstên jinê tê de ye, hewceye jin bêje. Belê. Wek te gotî ez dixwazim klîbek din jî di berhemê çêkim. Wekî dî xebatên te niha projeyên te çi ne? Dixwazim yekî ser wan biaxivin. Bi rastî min dest bi karê xwe kiribû lê ev pêvajoya Cizîrê dest pê kir û piştre Sûrê dest pê kir. Xemgînîk çêbû. Yanê mirov mirov cana disekine tiştekî nayê hişê mirov. Ji ber ku gel her roj cenaze û her roj pevçûn û her roj tiştê wisa mirov xemgînî dibe weke her gelî weke her însanî ama her awayî de jî em êdî ji bo me ne yekemîn e û ne dawî ye jî ji ber ku kur Kurd her tim berxwe didin êş û elemên Kurda her tim heye lê berxwedana wan jî hewce bên nivisandin û bên gotin ez dîsa min kar Kar û xebatê xwe dest pê kiriye. Îsal dawiye salê hîvî dikim xilas bibe. Berhemeke nû rojda dîsa. Ez hîvî dikim, hîvî dikim yanê dawiye vê salê xilas be. Îşallah dawiye vê salê şer jî û pevçûn jî xilas bibin. Aşîtiyek û biratiyekî jî biratî nizanim ama bila aşîtiyekî bibe ji ber ku rastî zehmet e êdî mirov di peyva de jî êdî hinek tişt mirov tûş tên. Hingî dilê mirov vêşiya ye, mirov nikare yanî hêviya me ew e. Mirov nizane kîjan çîrok e wan bêje. Mesela li Cizîrê gelek gelek em çûn em çûne boy moralê me ço konser da me gelekî hevalên mesela dibêjin Eş başkanê wan me her du ka jî dî me gelekî hevalê wan dît. Em ê wan çavkaniyê te ji te bigirim stana te delalê niha amade yî. Ez ez delalê ez diyarê Cizîrê û Sûrê bikim ji ber ku gul ber xwe didin. Belê kerem ke. Delal tê ji pêla gunda lê delal tê ji mala wê de. Keleşa reş di mil de lê sîlaha reş di mil de. Heyrana wê fikirê bim lo qurbana wê fikirê bim. Kurdistan eşq di dil de Kurdistan evîn di dil de. Delalê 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 delalê. Kurdistan eşq di dil de Kurdistan evîn di dil de. Delalê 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 delalê. Min ji pirsî bi hevalî lo min ji pirsî bi hevalî Min got tu tê ji alî lo min got tu tê ji alî Qêrîn ketî û heware lo qêrîn ketî û heware Wekî şêrê 70 salî lo wekî şêrê 70 salî Delalê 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 Wekî şêrê 70 salî lo wekî şêrê 70 salî Delalê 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 delalê. Go xuşka min çi dixwazî lê go xuşka min çi dixwazî Karê me şer û latî lê karê me şer û latî Dijmin ketiye welat lê dijmin ketiye welat Li ser me ceng û bazî lê li ser me ceng û bazî Delalê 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 Li ser me ceng û bazî lê li ser me ceng û bazî Delalê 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 delalê. Saet xweş. Her stranek çîrokek wê heye bi rastî stranê tevahî te gotin yanî êdî mirov ser kîjanê biaxive ser kîjanê neaxive û gelek mirov tiştên ku biaxive jî hene ji ber ku wextê me wisa zû derbas dibe. Av çû. Lê dîsa jî hinek wextê me heye dixwazim hinekî ji ber ku me dest pê kiribû çavkaniyê tê ji ber ku di navê pêvajoyê de Kîl Bakur bijî ji xwe di nav wî jiyan de yî. Lê wek hunermend hûn çûn Cizîr, Cizîra Botan we bi çavê xwe dîtin. Her û her li Amedê jî belkî çavkanî te hebin. Çawa bûn? Rewşa wê dê çawa bû? Rewşek Yani çawa em bû? gelek car em Hem çûn. gel. Em gelek car çûn. Mesela em Cizîrê em em çûn gelekî moralê wan gelekî yani bilind bû. Mehmet Taş wek hevala hevala din min nava gelekî Ferîde heval ê din ku îro mesela hevalekê me dîsa cenazê wî he li Amedê ez sersaxiya sersaxî ji malbat re û hemû gelê Kurd re dixwazim. Me gelekî mirovên yanî qehreman ê ku li ber xwe dida me dît. Moralê wan jî gelekî bilind bû. Bi rastî mirov xemgîn dibe. Yanî mirov yanî welatê me ça bêjim talan hate talankirinê yani kevir ser kevirê nehiştine li Cizîrê bi her awê lê wî jî dîtin ku gelê Cizîrê jî li ber xwe da. Yanî xwe neda paş, li ber xwe da. Geha we her weka her wiha weke Sûrê gelekî car em ji bo Sûrê jî em çûne Amedê bi hunermenda re 101 hunermend û çevkanî bi her awayî gazetecî dibêjin rojnamevan em çûne Amedê me got bila ev şerê bi dawî bibe. Bi her awayî em çi tê ser milê me em dikin. Lê mixabin neyarên me yani Dijmin naxwaze îro bêjin rewşekê aşitî yan ji rewşekê dîsa werin rûnên biaxivin. Divî ne di vî rewşî, ne di vî mejî de ye û ne di vî fikrî de ye jî. Gel jî vî dizane êdî. Yanî gelê Kurd jî û gelê Tirk jî bi rastî vî dizanin. Yanî ev şer ji bo wî çi ye? Ev şer ne ji bo wî başiyê ye. Ev şer çiqa diçe ku êdî gela ji hev dûr dike, mirova ji hev dûr dike, cîrana ji hev dûr dike. Yê ji ber ku gelên wir qadîm in, kevin, kevindar in. Yanî di nav hev de mezin bûne. Lê îro tu dirênî li Tirkiye gela ji hev dûr kiriye. Yanî bêjim bi her awayî cûrbecûr gel, dîn, olî, reng reng hebûn lê îro hemû bûne perçe perçe. Hemû îro ji hev dûr bûne. Lê li li hemberî tiştekî lê seknekê wan jî heye. Mesela li hemberî siyaseta dewletê ku vî siyatek siyasetekê gamar dide ber xwe, li vî dibêjin ev e ne ev şaş e. Lê çiqa jî berxwedanekî didin lê ne piçûk e. Mesela îro bêjim hemî Gelên wir ê ku xwendevan in, siyasetmedar in, rojnamevan in, hindik bin jî dîsa li ber xwe didin, rexne dikin û dibêjin ev rewş ne rewşeke baş e, ev rewş çiqa diçe Tirkiye dixe derekê gemar, tarî. Hemin hêvî ew e ku Aqilê xwe bidin serê xwe û dîsa rûnên bi vî gelê xwe yê qedîm re, kevin re rûnên û bêjin em em çi bikin, em tiştekî bikin, em çareseriyekî bikin. Ev ev ne tiştekî zehmet e. Lê dibe ku hinekî tişt henin bên fahmkirin, îro siyaseta Tirkiye vî naxwaze. Ema gel jî li ber xwe dide. Gelê Tirkiye jî li ber xwe dide. Îro bêjim li Karadenîzê jî li ber xwe dide, gavê paş davête. Îro li Cizîrê jî li ber xwe dide, gavê paş davête. Yani ev çend meha di Cizîrê de ne, çend meha di Sûrê de ne. Yani ew jî dizanin ev şer ne şerê ne ne şerekê dirust e yani. Ama Demek ki tiştekî di ewkê wan de heye. Ew jî dizanin ne rast e, em êdî ketinê. Hêvî dikim aqilê wan bê serê wan, êdî rûnên ser masê, bêjin ev şer ne şerê me ye. Di dawiyê vê fêm bikin hêvî dikin ku derengî newînin. Ama hêviya me hebû ku ew reş êdî ber bi başbûnê ve here. Hêviyê me tu cara winda nabin gelê Kurd her tim bi hêvî ne. Heya Dawî jî hêviyê hêviyê min ew in ku şer biqede êdî kuştin çênebe li ser vî axê ji ber ku em ne dijminê hev in. Rast e. Çixas jî bixwazin em bibine dijminê hev em ne dijminê hev in. Em dixwazin em jiyaneke nû bi hev re parve kin yanî. Belê. Em jî nêrînê te parve dikin. Dema me pir zû roj de gelek tiştek got. Yanî mirov dixwaze bi rastî li ser xebatan, li ser berheman, li ser qilîvan stana biaxive. Lê ji ber ku te gotî rewşa ku em tê de Êdî em çi Ama di her rewşê de jî me stranê xwe gotiye. Di nota di nota de jî jî tem her her dirê dileyî derdiket û kuştin û lêdan û zam revandin û heps û her tiştî hebûn. Dîsa jî me karê xwe xebatê xwe dikin. Em dîsa kar û xebatê xwe dikin. Gerek wisa jî be. Yani Ya ku dijmin dixwaze xebatan her tiştî bisekinîne. Êdî gelê Kurd bê moral bê Em saziyê xwe jî em bi her awê xebatê xwe jî em dîsa em em dibên em hêztir bikin em qewettir bikin ji ber ku em çendekî qedîm em Tînin holê em dibêjin em gelekên qedîm in di vî di vî axî de barê me giran e û em her tim karê xebatê xwe dikin yanî em di vî de kêmasî tune ye yan jî paşketin tune ye di vîr de. Ya ku Ez bi xwe moral im, ez hêvî dikim û hêviya min jî xurt e, baweriya min jî xurt e. Tê rojên başî xweşî pêşiya gelê min in. Gelê me ye. Ji ber ku her tişt bi vî awayî diçe. Dibe ku îro di vê rewşekê wisa de ye ema her rewşên wisa jî rojên baştir jî bi xwe re tîne. Ez di vî bawerî de me. Em jî wê bawerî dem rastî jî hêviya me ew ku êdî hê rojên xweştir de, hê bernameyên xweştir de, hê bi stranê xwe qilîbê xwe dîsa em li hemberî li pêşberî gelê xwe bin. Eger dawiyê peyamek te hebe em ji te bigirin. Dawî rojên xweşî û başî bila li pê yanî li pêşiya me ye bila zû bê. Hêviya me ew e ku zû bê yanî zêdetir em. Hin hinda hem ji hev qut nebin yanî hê ku hem hêdî zêde zêde em ji qut nebûne em dîsa bigihêjine hev û tu dibêjin ya aşitiyekê biratiyekê xurt ema vê carê baş yanî nexapandin yanî. Em gelek spas dikin ji bo tevlîbûna te xebatên te de serkeftin dixwazin. Ez ê xatirê xwe bixwazim em ê strana te lawê min biqedînin. Ev jî ji bo hemû dayikên şehîda ye. Ev strana min jî. Li diyarê wan be. Em ê diyarî wan hemû ciwanan, hemû dayikan bikin bi rastî jî. Bilê temaşevanên hêja wekî me dawî gotî, hêviya me ew ku hê rojên xweş û geştir de em hê bernameyên xweştir em bi hev re bin. Em dibêjin moralê me cih de yî, em hêvî dikin moral çiqa dilê me jî biêşê. Em ê bi moral bin, em ê bi serkeftî bin, serbilind bin. Heta bernameyeke din li xwe baş binerin. Roja şemiyê êvarî saet heştên. Ewropa nehê li Bakur yê Tirkî yanî li Amedê hûn karin bername dubare temaşe bikin. Em dibêjin bînin xêr û xweşiyê de bi xatirê we dem baş. Kerem ke rojna. Lawê min bûye hevalê Egît lawê min lawê min bûye şervanekî herî mezin digere li nav deşt û çiya lawê min lawê min bûye teyrên baz li serê çiya difire lawê min ax berxê min te dirê dayika xwe pir şekîr te dirê dayika xwe pir şekîr. Were were lawê min, were were dilê min, mizgînî bide min. Were were lawê min, were were dilê min, mizgînî bide min. Bêje welat azad bûye, bêje welat şer xilas bûye, bêje welat aşîtî bûye, bêje welat. Zulm û zorî xilas bûye lawê min berxê min Koroniya dayika xwe tu hêviya dayika xwe. Lawê min, min te mezin kir lawê min. Bi hêviyekî gelekî mezin Lawê min min got tu tim serfiraz bimeşî Lawê min ez te gelek dilxweşîm Gave te xatir ji min xwest Ax derew nakim lawê min. Piçek dilê min şikest lawê min ew çax min zanî lawê min mezin bûye xatir dayika xwe dixwaze. Lawê min, berxê min, çi xas dayika te ji te gelek hez kirî. Min te têr hemêz nekir, min bêhna te nekşand nava dil û cigera xwe. Were were lawê min, bêje bêje lawê min, miskînî bide min. Were were lawê min. Beje beje lawê min Miskînî bide min Beje welat azad bûye Beje ez têm daykam Beje ez têm daykam Ez benda te me Ez hêviya te me Ez benda te me Ez hêviya te me lawê min Berxê min Tu roniya dayika xwe.